12 Rebî'ul-Ewwel roja ji dayikbûna serwerê pêxemberan e Muhammed el-Mistefa silavet Xwedê li ser bin. Salane ev bîreweriye bi çendîn rewresman tête saxkirin. Ev sale jî bi vê helkeftê bi dehan aheng û rîniştinên îmanî û semînar û wane birêve çûn û behs li jiyannama pêxemberî û rewiştên wî yên bilind hate kirin û silawat ser riha wî hatine dan. Musulman vê rojê de hejêkirina xwe bo pêxemberî diyar dikin û ji Xwedê dixwazin rewişt û rêbaza Muhemmedî bikete rizqê wan. Ser Musulmanî bi tîviye hemî gava pêxemberê me silavê Xwedê ser min hizira me dabî. Çunku ewî em ê ji tariyê înayîna ronahiyê. Qur'ana bo wî hatî xwarê ewî ya bo me belave kirî û ser me pê tîvî ew em Musulman xir bîne êk seranserî cîhanê û taybet bo Kurdistanê. Vêt em dîv rewiştê wî biçîn. Vêt em dîv exlaqê wî biçîn. Em yekbûnê bikin. Ya Rabbî em dua ji te dikin vê roja mibarek li wîladeta Pêxemberî aleyhî selatû weselam ya Rabbî tu me bide bi xatira Pêxemberî. Wellahî bo roja evro ke em çi bikin bo pêxemberî hêj kêm e. Pêxemberî lazim e daîm bîra me bît. Şev û roj lazim e li bîra me bît. Rebbil Alemînî ew ê day û em lazim e ew wî bikin. Çi çi bikin bo vê rojê kêm e. Rebbil Alemîn înşellah hemû gava navê wî li bîra me bît. Silawata bideyne ser riha wî. Yanî em bo vê rojê çi bikin hêj kêm e. Yek helwêst û yek deng û. Mamostayên ayînî jî dibêjin saxkirina vê rojê di vî serdemî de gelek ya giring e. Lê nabît roja ji dayikbûna Muhemmedî bi tenê li bîra misilmanan bît. Belku tiviya herdem pêxember ser hizra misilmanan bît û rêbaz û sinneta wî peyrew ken. Hindîke behsê pêxember ye û sohbeta pêxember ye gelek şinê master ku min rojekî ve girê detin. Bes ev ke çunkî roj bûne û pêxember ye sponsor bin mastirîn roj e bo hotirîn roj e bi hindê jî bêt hemî şêwêt keyfê û xweşiyê min pê diya ketin hecikirina xwe bo vê pêxember xweştêvî diya ketin. Çunkî hecikirina pêxember wacib e ser her misilmanekê. Bes diyakirina vê rojê de gelek gelek ya fera ya giring e û hiştî vê gavê bîye mezherek. Gelekî ciwan e hesabê pê çavê xelkî jî diyar dikin ku em umet miletekê bisilmanî û hej pêxemberê xwe dikin û hej bisilmanatiya xwe dikin. Li Duhokê piştî her du cejnên Remezan û Qurbanî roja ji dayikbûna pêxemberê xweştivî Mihemed silav di Xwedê li ser bin, diyartirîn bîreweriye ku salane misilman sax dikin û peyamekê dene nehez û dijminên Îslamê ku pêxember dilovaniye bo hemî cîhanê û rêbaza wî jî bi hêztirîn sîstem e bo jiyanê. Amed Brîfkanî, Kenalê Osmaniyê Peyam, Dihûk.